Ev dem Muhammed demê we xweş bin temaşevanên hêja bi xelekek nû ya bernameya Pirsa Me Xelata We careke din em pêşberî we ne. Me îro berê xwe daye herêma Girkê Leygê li gundê Digurka. Em ê gera xwe di nava vî gundî de bikin, em ê şêniyên gund bibînin, pirs û xelatên xwe bi wan re parve bikin. Pêşî em ê pirtûka xwe nas bikin, ji bo ku paşê mijara xwe nas bikin û gera xwe jî dest pê bikin. Çima mijara kesayetê? Ev pirs çi bi zanabûn û çi jî bê zanabûn dê gelek mirov wê bipirsin. Çiku ev mijar tenê beşek jê hatiye famkirin an jî di nava du mahiyên şerê demokrasî û şoreşgerî yê di nava Tirkiye û Kurdistanê de şaş hatiye famkirin. Pirtûka Pirsgirêka Kesayetê li Kurdistanê ji ramanên Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan e, bi giştî mijarên têkildarî kesayetê û taybetmendiyên kesayeta şoreşgerî bi berfirehî dihewîne. Naveroka pirtûkê dabeşî pênc beşan bûye. Di beşa yekem de mijara kesayetê di seranserê dîrokê de tîne zimên. Beşa duyem pirsgirêka kesayetê li Kurdistanê bi berfirehî û bi hemû hûrgiliyên wê şîrove dike. Di beşa sêyem de balê davêje li ser taybetmendiyên kesayeta şoreşgerî. Di beşa çarem û pêncem de jî mijarên têkildarî Partiya Karkerên Kurdistanê dihewîne. Mîna rêgezên berxwedanê li gel şoreşgerê di nava PKK'ê de û kesayeta şoreşger a di nava refên wê de. Her wiha jiyana partiyê û rêziknameya wê mijarên beşa dawî ne. Ev pirtûka navborî bi zimanên tirkî û erebî hatiye weşandin. Çapa wê ya bi zimanê tirkî di sala 1983 an û çapa bi zimanê erebî di sala 2017 de ji Weşanxaneya Şilêr hatiye weşandin. Mijara xeleka me ya vê hefteyê li ser şûnwarên Kurdistanê ye bi taybetî Birca Belek. Pirsa me jî bi vî rengî ye, Birca Belek li kîjan bajarê Kurdistanê ye? Em ê vê pirsa xwe li gel xelatên xwe di nava gundê Digurka de bigerin, em ê xelkên wê bibînin, rewşa wan bipirsin, pirs û xelatên xwe em ê bi wan re parve bikin, wan jî bi bersiva pirsa me bihizirin û em li bersiva xelkên Digurka jî binêrin bê ka ew çi dibêjin û niha jî Em ê bi hev re gera xwe dest pê bikin. Dema te xweş. Ehlen we. Çawa tu baş î? Çawa xêr û selamet ehlen we. Em te nas bikin pêşî. Hemed Elî ji gundê Digurka. Hûn ji xelkê Digurka ne? Belê. Hûn ji berê vê xelkê ne? Belê ha. Ka tu jî hinkî behsa gund ji me re bikî. Wala Piştî gundê we çi heye, ji kengî vê çawa? Wala gundê me gundekî xweş e û tîfaqa wa heye û mutefahim in pev re û şîmeta gund heye elhamdulillah. Yanî gund xweş e bi şiklekî am. Jimarê malê gund çend e? Jimarê malê gund teqrîbê 103 malî ye 135 male ye. Hemû jî li vê derê ne? Dê teqrîben el exleb. Keskî xerîb hatiye gund yan na? Kêm. Çar pênc mal in. Yanî ew jî ew jî weke gotî ehlê me ne. Ehlê. Yanî ew jî ne xerîb. Ne xerîb in, ne. Kesî xerîb nîne. Baş e, xwe hemû xwe bi xwe ne. Xwe bi xwe ne gundî xwe bi xwe ne. Ka em ji televîzyona Stêrk TV ne. Bernameyê pirsa me xelata we. Wey tu sabê te here hebê. Em ê pirsekê ji te bikin. Tu zanî em ê xelat kê bidin te. Kerem ke. Tu jê re hazir î? İnşallah. Temam. Pirsa me li ser cihekî şûnwarî, eserî, kevn e. Temam. Burca Belek. Tu nas dikî? Burca Belek kîjan bajarê Kurdistanê ye? Li bajarê Bakurê Kurdistanê ye. Li Bakurê Kurdistanê ye? Belê. Kîjan bajar? Bêjin kîjan bajar ne kîjan alî? Cezîrê. Cezîra Bota. Cezîra Bota ya. Jê bawerî yani. İnşallah. Hewce dike ez xiyarat nêdî bidim te yan na? Hewce ne hewce ne. Çê bawerî? Akîd akîd erê erê. Li serê bimînê. Erê ser bimînim e. Rast be me xelat kibdin te şaş be ya rast be. Hûn kêfa xwe ne. Belkî em xelatê ji te bizên tu nizanî. Ehlen sehlen. Em ê xelatê din ew ehlen sehlen. Amêra bersivata rast e Cizîra Bota ye. Em ê niha. xelatekî bidin te. Xelata me jî ev pirtûka hane em ê bidin te pîroz bê li te. Memnûn memnûn sax saet xweş. Saxiya we ser çava hatin bi xêr û selamet gelekî. Kêf xweş bûn hatin cem me. Mîn xweşiyê de xatirê we ser çavê me. Merhaba. Ser çavê me ez ne gundî me jî sual kir. Tu ne ji gundî? No ez ne ji gundî. Xerîbî. Ah. Kam here pêşiya min ji gundiya dest pê bikin nexwe. Kam were cem te. Kam te nas Ez ji vê dê me ji Dugulka. Navê te bixêr? Abdullah. Abdullah min ji xelkê. La Hecî Seîd. Erê hûn berê xelkê birin. Erê wela zû va. Ka hingî ji me behsa gund bikî û çima navê bû Dugulka? Wela bi Xwedê Dugulka Dugulka eyn digir got digir hene digir hene yanî dibêjin Dugulka. Yanî digir li vir hebûn? Digir hebûn. Ha. Ji wir. Wêna yanî gorî yanî xuya dike yanî gund beriya çiqas. Xwedê Xwedê gund zû ve ya. Gund ez bê belkî vana emrê min ê bûyî emrê min teqrîben bi wa heftê beriya min ev gunda va ya. Ez tê yê ya. Vana emrê min bi wa heftê. A. Gundê we xweş e jî. Xwedê gund elhamdulillah. Me qebûl kin vir bîn yan na? Wey tu sax bê wela wey tu sax bê. Mêvanê wey gund in. Wey ser serê min ser. Min ez têr kinim hatine digerim hatim gundê. Çava hatin. Wey ser çava hatin. Em pirsekê ji te bikin? Wela tu em zan tiştê em zan em ê bêjin me. Me gerek goyî pirsa me gerek zanin. Kerem ka. Ji xwe bernameyê me navî pirsa me xelata we ye. Em pirsekê dikin yê dizanêm xelatekê didin we. Erê pirsa me li ser Birca Belek e. Tu nas dikî? Birca Belek? Birca Belek. Birca Birca. Strana de çîroka we de tê nas. Ez nas nakim. Stranek aramî dikran jî ser heye. Xwedê ez nas nakim. Ka te çi fikra te li ser heye? Birca Belek. Em nizanin bes Birca Belek em zanin aliyê Tirkayê jî ez bêjim belkî. Bakur. Malumatê te ser hene. Malumatê min tişta me jê dibîn Birca Belek jê pê de ti mane jê em. Pirsa xwe nexwe me bêje ew malumatê hinkî bêhtir hene. Tamam. Em ê pirs bikin tu jî bersivayê dizanî bê tê jî bidê û ji xwe yanî tu ne gundî jî bes tê bidê. Çê dibe? Hesabê gundî ya ew jî. Bes me ew nas kir me te nas nekir navê te. Emînê Hemedê Emer. Wey ser çavê min. Ka pirsa me ev e. Burca Belek li kîjan bajarê Kurdistanê ye? Kîjan bajarî? Walla bi Xwedê ez dibêjim belkî hema ez dibêjim ez dibêjim dora Cizîrê ye. Bi debita nizanim vê ca. Eywa. Cizîrê? Ê? Tu dibê Cizîrê? Û Cizîr. Na ez dibêjim Cizîrê bes min nedîtiye. Ew dibêjim min dîtiye. Gorî tu? Ha li gor me dibêjim dora Cizîrê ye vê bi debita nizanim. Tu çûyê de jî? Ê? Ka tu xwe nêzîk bike zanê em vê derê vê derê em lo. Ka aha. Tu dibê Cizîrê. Min Cizîrê dîtiye. Ha. Yanî gorî malumatê de bê Cizîrê. Ha. Û tê? Ez jî dibêjim Cizîrê ye. Dora Cizîrê ye vê jî bi debit ku dê min nedîtiye. Erê. Cizîrê. Cizîrê. Ji me re muhim e li kîjan li bajarî bê. Tamam. Yani li kîjan mewqe ve ne ne muhim e. Em bêjin kîjan bajar. Erê erê. Em bêjin te ez gor zanebûna xwe tiştek me bîstî Birca Belek li Cizîrê vê jî em nizanin kî mintiqa Cizîrê em nizanin. Ê te? Cizîrê. Cizîrê. Ê te te dibê çi? Cizîrê ez zanim ser ser re jî ser Cizîrê. Ne gundî bizan baş. Erê. Em çûne dairê jî em ziyaret. Cizîrê derketim ji fêrê min got ha wilo ha ha halo. Ê te jî dibê Cizîrê? Cizîrê. Kîjan gundî? Ez Erûl im. Em ê rojkê bên mêvanê wî gund jî. Wî ku ez mal bim ser çavê. Navê terevîstan. Wala. Ser çava xêr. Tamam ême em pirsa me awa em bêr kîjan bajariye li gorî wê jî wawa hersiya jî xalo tu bêtir ku derê ye? Ew jî ne li Cizîrê bi xwe ye, ji ava mezin û vir de ye. Yanî dikeve hed de. Aliyê Sûrî de ye. Ca belek tu dibê li aliyê Rojava? Erê ketiye di aliyê Sûrî de. Berê carê li wî alî bû. Av wir de çûwa îdî vê maye li vî alî. Li aliyê me yê Rojava ye. Roj ava. Ava te dibêjin bê Cizîra Botay. Îna ew nêzîkî hevin me av neqeba Cizîrê û wê de. Tamam. Niha gorî wê niha gorî wê bersivê we hemû jî yani tu jî tu bê girêdayî Cizîrê ye. Niha av ava mezin neqeba nav Cizîrê û Birca Belek re dimeşî. Yani Birca Belek di aliyê me û Cizîr dikeve aliyê me. Yani gorî te tu bê Rojava yan niha pirsa ji xwe bersivê me me çar bersiv dane me gotiye Urmiyê em dêjin Zaxo Cizîra Bota yan jî Efrîn çar bersiv in yekê ji wan neqê nava dewa gotine Cizîra Bota tu dibê kîjan ji wan Bersiva te tu jî dibe Cizîra Bota ne? Tamam êw her çara Cizîra Bota. Bersiv bersiv ew xwe ye ji xwe li Cizîra Bota ye em ê êw herekê em ê xelatekê bidin we. Ji ber bersiv rast e bersiva rast gotiye. Erê û em kêfxweş bin hatin civata we û ka em em ê xelatê we jî bidin we. Ka em ev jî ya te. Û ev jî ya te. Û ev jî ya te. Û ya çara jî em bînin. Xalo ev jî ya te û li te pîroz bê û destê we sax bê bîn di xweşiyê de bi xatirê we em ê werin ya em ê werin cem we çayê vexwin. Merhaba ji te re. Ser çavê min aram. Çawa yî tu baş? Xêr û selamet ser serê me. Te nas bikin. Ehmed bavê diyar. Ser çavê bavê diyar. Tu ji vê derî? A ji vir im. Ev mala te bû cihê derketiye? Na ev mala amê min e. Mala min tê tê herê ku dê? Ez ê herime mal. Yani te hatibî ziyara. Mala min ne li vir e xwe. Mala min Rimêlan e zat me vê dê ziyara. Te hatibî ziyara. A. Demek te ezimand. He? Ne ezimand. Na xwe dem ne ezimand. Ne qeba me de. Gund wilo ne yani tu tê cema bê ezîmet dernaçe. Ey wallahi wilo ma tu bikene. Mala amê te be. Berê de wilo na. Jinga bavê dewra bapîrê me û heta niha jî û piştî me re jî adat û teqaîdê me ekîd naxeyrin. Û gund mane wilo. Gund wê wilo bin mana. Tê gunda yanî naxisirê. Ekîd e. Kêfxweşiya di gunda de me. Xweş e bêdeng e wilo. Erê bi Xwedê niha bêdeng me. Ji ber bi îtîbar tu kes tê de nemaye. Alem gelekî kêm bû bêdeng. Gorî bajara jî dîsa bêdengî ye. Erê bi Xwedê wilo. Maşallah li dora te va zaroka me tu nabînî. Va zaroka dadû min a. Ê buhara kêfxweşiyê ku kêfa wa gelekî tê. Qasî digerin xwe dimeşin. Ê di ni'meteke ew jî. Ka kerem kine cem me derbas bin. Wey tu sax bî em ê pirsekê ji te bikin. Kerem ke. Xwe bernameyê me navî pirsa me xelata we ye. Em ji televizyona Stêrk TV ne. Em ê pirsekê bikin zanî me xelat kir bidin te. Ê kerem ke. Pirsa me li ser Birca Belek e. Birca Belek ku derî ye? Kîjan bajarê Kurdistanê? Birca Belek marûf e. Tu pê hesiyayî ne? Stranek jî ser heye. Birca Belek vêce nema nema vêce wilo bi debit vê kêlîkê te niha wilo go. Ji nişka ve bû. Erê bi Xwedê. Îtirazê navê çar bajara ji ser bêjim. Wêne wêne li bakur bê. Ez ê navê çar bajara ji ser bêjim û tê bêjî. Bêje em ji yekê ixtiyar kin em wilo taban ka kerem ke. Ya yekê Urmiyê, di do Zaxo, sê Cizîra Bota, çar jî Efrîn. Ev Xwedê her çar şevdû xirabtir e. He? Ev Xwedê. Her yek û li alîkî Kurdistanê ye. Yanî her bajarekî me gotî jî alîkî Kurdistanê me hilbijartiye. Yek ji wana rast e. Ha bavê. Ez dîsa ji ser vegerînim. Urmiyê, Zaxo, Cizîra Botan û Efrîn. Me ewil Urmî belkî li wê dê bê. Urmiyê, Rojhilatê Kurdistanê. A wilo ez wilo diweqeyênim. Wilo diweqeyênê. Ez wilo diweqeyênim belkî. Pirsa me ji nişkeve bû wilo min jî te bûngehe. Ê ne te ekî dema. Yani tu dibê ew. Ez dibêjim ew. Ku şaş bî. Go şaş bî saeta te xweş. Ya te xweştir. Wa ve televizyona we va. Wey tu sax bî em jî kêf xweş bû. Ya ehlen we sehlen. Yani bersiva te tu dibê ew. A. Sedî sed. Ew xelas. Go şaş bî. Go şaş bî saeta we xweş. Na bersiva pirsa me ji xwe me got yek ji her çara ye. Te got ya yekê Urmiyê. Urmiye. Tu naguherî. Na na ez naguherim. Temam tu naguherî em ê ser wê bimînin. Bersiva rast Cizîra Botan e. Destpêkê ji te got Bakurê Kurdistan. Bakur min got te da diweqeyên min li bakur bê. Yanî Cizîra Botan jî li bakura me. Vê ji te aqlê min li nav goyê hevda. Temam baş e destê te sax be bi kêfxweş bûn. Ya ehlen we sehlen. Tiştekî dibêje dawî de. Ser çava me saxiya we duye. Kêfxweş in bi hatina û fizyona we. Em jî kêfxweş bûn hûn dîtin û hûn bi xêr herin. Bînin di xweşiyê de. Xatirê. Wey tu sax bî. Tu her hebî. Bînin di xweşiyê de. Bu her çara rezê bikim. Ez ê bar çare bikim. Îca kî ji kî ji we xwe berdê nabin ha. Ka na çaxê we bixêr merhebe ji we niha ka silavê li we bidim. Hûn çawa ne? Baş in. Çawa ye baş in. Em hatine cem we û kî ji we kî ji we diştexilê bera biştere kam ber. Erê kam merhebe ji we re pêşî. Hûn çawa ne? Talî wê ka kam yek bi yek we nas bikin kam bin ka xwe nêzîk bike çiqas dûr ketî. Ez Abdulhelmî Hecîrof im. Hûn ji xelkê vir in? Em ji xelkê dûrkan e. Erê hûn hatine vê derê civatê. Xwedê civate li vê dê me em çikin. Kêfa xwe. Erê Xwedê em her êvar têne vê dê dirûn ji xwe re. Civata we xweş xuya ye. A civatê me xweş in. Vê derê bû me dê me kam berê xwe bidin. Ha niha ji niha heta nîv saeteke dî ev derê çijî bê. A em ji xwe re diştexilin. Dê me hatiba wê hîn jî hat. A a ava yeko yeko yê tên tê wa dibînî. Bira varê te jî werim, havayê te jî nas bikin. Ka tu jî xwe ber di vê derê. Em werin te jî nas bikin. Kerem ke. Kam te jî nas bikin. Em ewlî bi xêrhatina we dikin û ser çava hatin bi xêr û silamet. Navê min Hajar e. Hûn ji xelkê vir in? Em ji du gurgan e. Erê hûn ji xwe vê derê civat vekiriye. Xwedê ev karê me ye ala tûl. Her roj wilo ne. Ê xwedê me em çikin şixul nîne. Hûn dêrin ku em bi hez din heyata gunda. Xêr bê. Sax bê rehmet dê bavê te. Elayîn sax. Nas bikin ka ka em werin ez ê werim. Hey ne ji gundî ne ji gundî. Ê tamam xwe bide alî ka te jî nas bikin. Sabir xêr hatin. Ser navê min serbest e. Tu jî ji xelkê gundî? A a ji xelkê gundî. Ê tamam baş e. Ser serav ser çava. Ka em ji televizyona Stêrk TV ne. Em îro mêvanê gundê we ne. Erê. Bernameyê me em pirsekê dikin. Ê ku bersiva rast zanê em xelatekê didin we. Ê em ê pirsa xwe ji wir bêjin û hûn her sê jî hûn ê bersivê bidin. Tamam. Ya kî ji we rast bin bê xelatekî bidin. Çê dibe? Tamam. Ya çima te xwe dûr kap çikî wir nêzik te. Pirsa me li ser Birca Belek e. Birca Belek li kîjan bajarê Kurdistanê ye? We pê bihîstiye Birca Belek. Stranek jî serê ye, straneke aram dîkiran serê. Tamam. Ê ez nizanim. Ez wek pirs dikim. Ez ê navê çar bajara bêjim, hûn bineqênin tamam. Ê yekê Urmiyê, du do Zaxo, sê Cizîra Bota, çar Efrîn. Ev her çar xeyarat in, yek ê bineqênin. Dika tu dibê çi? Cizîra Bota. Çikol Tirkiya bajarê Tirkî ew nav de. Ew. Navê çar bajara ji we re got. Ev bajarê Tirkî ev e. Êdî herekê ji derekê bû. Me got Urmiyê, Zaxo, Cizîra Bota û Efrîn. Urmiyê ya, Urmiyê ya. A. Ez jî weka hevalê serbest Cizîra Bota ye. A. Yê me Urmiyê ya. Xwe ji wiha cuda kirî. Xem nake, xem nake. Belkî şansê te lê nexe ha. Lê bila lê nedê. Bila lê nedê. Yanî tu dibê Urmiyê. A. Ez wilo dibêjim. Yê te? Yê min Cizîra Bota ji ber ez dibêjim Burca Belek li Tirkaya ne li. Ne li bakur e Tirka ye Cizîra e Burcê Belek. Erê bakur Cizîra Botan. Tamam ê te jî? Ya na xelas Cizîra Botan. Cizîra Botan. Wê te? Urmiye. Ha. No. Ew aşîtî wilo nego. Gotin gotin xelas. Serê me şika, serê me şika. Tamam em ê bersivê we ser wê bimînin. Ya kî ji we rast e em ê xelatekê bidin. Tamam. Tamam. Ji xwe ya we her du eyşaş bi ji xwe çû Xwedê ji westan. Bersiva rast Cizîra Botan Bakurê Kurdistanê ye. Ya te Urmiyê Rojhilatê Kurdistanê ye. Bersiv şaş bû ya we her du rast ji bo ez xelatekê her ke bidim we. Çêbû. Tamam çamiriya xwe dibêjî. Kam em vana bidin we. Ya te ye. û ev jî ya te û pîroz bê li we û em xweş hatin civata û min hem xatirê xwe ji we dixwazim û nizname bidin me. Way min xweşiyê de xatirê we. Xatirê we hecî serçavê min xweşiyê de. Li vê derê em gera xwe ya di nava gundê Digurka de bi dawî dikin. Wek ku me di gera xwe de jî dît, mijara xeleka me li ser Burca Belek bû. Em hatin nava vî gundî, me niştecihên wê dîtin, me rewşa wan pirsî. Her wiha ê ku bersiva pirsa me dizanîn me xelatên xwe jî pêşkêşî wan kirin. Derbarê mijara me ya vê xelekê de hêjayê ku mirov bi kûrahî li serê bikolê, çimkî mijareke di dîroka me ya kurdî de gelekî girîng e. Lewre jî me îro mijara xeleka xwe Burca Belek hilbijartibû. Niha jî em ê xeleka xwe bi dawî bikin, em ê xatirên xwe ji we bixwazin. Heyanî xeleka bê di hefteya bê de bînin bedî me. Niha jî hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.